Rewşeke Sûriyê gelekî zehmet bû. Mamoste hena çawa dikanibû di van rewşê zehmet de, di nav rewşeke gelekî dijwar de dest bi nivîsa helbestê bike? Tu bi xwe ji malbatê kesî bandor bû, tesîra wê hebû yan tu ji helbestvanekî ereb bin ya kurd bi tu jê bandor bûye? Ana evaya destpêkê min vedgerîne yanî Hena Dawid kengî helbestê nivîsandiye. Ne ne divê krîza ha dime helbest nivîsandî na yanî di destpêka wek jinek nûhatî keçek nûhatî kurd nûhatî derdor bi pir zimana diaxive bi aşûrî û bi erebî bi zaravayê erebî pir bira ez bêjim bi mêrdelî û bi şawî û bi kurdî û bi bi ev û bandora vê çanda gelêrî çanda civakî li ser Hena Dawud çawa û înfîalatê jina nûhatî keça nûhatî kurd di dema her tişt qedexe bû. Narîna te qedexe bû, şerm bû. Nedibû jin weqê seb vekirî hestê xwe bêje, nedibû jin bi çîrokê xwe bêje bi rengekî vekirî yan digo şerm e yan digo na nabe. Nabe jî ser esasê civakê nabe, ser esasê ol nabe, ser esasê meselen cenderê nabe, jin û nejin e, jin û zilam ev jî qedexe ye. Yanî ser gelek yanî bingeha jin nerînayê dibû qedexe. Ji bo wilo di wê demek wilo di demek qedexe pir bûn. Jinek nûhatî pir bandor bûyî bi derdorê û bin ji bilî wê jî înfîalatê wê çi binivîsîne wê çilo terceme bike bibîn ser ziman. Fe ji bo wilo dema wê Hena Dawud destpêka xwe berî 25 sala ye yanî belkî bêtir Hena Dawud dest bi helbestê kir.